Ev îtîfaqî bi rastî ême em gelkî pê kêfxweş dibin li gor wed'ek îro ser mentiqa me hatî ser bajarê me Kurda hatî mentiqa Kurdî ji Serêkaniyê heta Girê Spî heta Dirbêsiyê heta bi Amûdê û Qamişlo jî derdikeve. Ji bo wê jî ew îtîfaqa ku niha çêbûyî di nav Qesedê û û nîzama Sûrî di nav rejîmê de bi rastî em beşek in ji wê îtîfaqiyê hazirbûna me tê de heye û em li ser hazir in. Me baş alîkarî jî tê dikirî em bigihên vê vê nerînê bi hevdû re. Gi çawa em karibin mentiqa xwe parêzin me berê jî ji kevn digotî ne niha em dibêjin ji wextek dûrtir jî paş vê yanî me berê jî gotî dan û sendina me divê bi rejîma Şamê ve hebe bi Şamê hebe em yanî wek tiştê ku ji me û miletê me ji me re ji wek Kurd tê xwestin em dibînin çareseriya wê bi rastî jî li Şamê yê ne li tu derê dinê yê. Ji bo wê jî me dîtî anha em çiqas jî karibin em û rejîmê karibin tişkî bi hev re karibin parastina Bajarê xwe bikin, parastina mentiqa xwe bikin, xelkê xwe bikin ji ber tehcîr û qetl û û van terorê ku derbas dibin û tên ser me, bi rastî jî tişkî gelekî baş e û em ê gelekî jêr alîkar bin û em ê daim bin jî li pişta wê heta em karibin. Ji ber ku wek niha min ji te re got ji kevn dijberê de em dibêjin ji wextek dirêj de em dibêjin çareseriya pirsa me a wek Kurd, Li Şamê yê û çareseriya Sûrî temamî jî li Şamê yê bi rastî yanî çi dan û sendinê li derve çê dibin çi nirînê xelkê hebin çê dibe em karin yanî dan û sendina bikin lê wek mişter got em wek partiya pêşverû ew dîtina me yê em karin li Şamê yanî tiştê xwe yî ku heyî wek bi Kurd ve muteeliq em çareser bikin çareseriya wê li Şamê yê.